Prensîba çardemîn, Afirêneriya Xwedayî û mirovî. Divê em fêm bikin ku Ruhê Pêroz çavdariya nivîsandina Kîtaba Pêroz kiriye û di heman demê de azadiya afirandinê daye nivîskarên wê. Ev du car mizgîniyan de prensîbek zelal e. Xwedê mirovan bi karinin û şiyanin xwe bi kar aniye û di heman demê de îlham da wan ku ji me re Kîtaba Pêroz binivîsin û çavdariya nivîsandina wê kir û bê xelet bû. Di heman demê de hişt ku nivîskar kapasîteyên xwe yên nivîsandinê bi kar bînin. Bêguman wî ev yek bi Lûqa re kir ji ber ku Lûqa di destpêka mizgîniyê de dibêje ku wî lêkolîn û lêgerîn kir û dibe ku her çar mizgînî xwendin da ku mizgîniya xwe binivîse û di heman demê de afirêneriya wî bi îlhama Ruhê Pêroz ve girêdayî bû. Em ê mizgîniya Lûqa û ya Meta bidin ber hev û mizgîniya Lûqa di şeş 17 dibêje. Lûqa şeş 17 19, Hînkirin û saxkirin û ew bi wan re da ket jêr û li cihekî rast rawestî û li wir û komekî mezin ji şagirtên xwe û ajeweyek mezin ji gel ve hebûn. Ew ji hemû Cihûstanê, Orşelîmê û peravên Sûr û Seydayê yên ku hatine ji bo li wir guhdar bikin û ji nexweşiyên xwe qenc bibin û yên ku ji rihên xerab tengasî dikişandin jî dihatin qenckirin, hemû elaletê ji bona ku destê xwe li wî bixin dixebitîn. Ji ber ku ji wî hêz derdiket û hemî qenc dikirin. Bi wan re daket jêr û got, Çi çêbûbû? Îsa tevahiya şevê li ser cihê dua dikir, paşê wî 12 şandî tayîn kirin û bi wan re ji cihê hate xwarê, li erdê rawesta û dest bi hînkirina gelê ku ji her derê hatibûn û miletên ji Sûr û Seydayê yên li bakur kir, cihê û miletên din jî beşek ji elaletê bûn û ev tiştek ku Lûqa dixwest ku ji me re bêje, Xelk hatin ba wî da ku wan qenc bike û ruhên xerab ji wan derxe û heke hûn xwendina xwe bidomînin û hînkirina Îsa bibînin, hûn ê kifş bikin ku wî li gora mizgîniya Meta tam eynî mîna ku li çiyayê xweziyan hîn kiribû, bi guhertinên biçûk ve hîn dikir. Lûqa hînkirinê kurt dike û guhestina gotinên Îsa yên di mizgîniya Meta de dike. Dibe ku hin kes dibêjin ku Îsa li ser çiyê di mizgîniya Meta de hîn dikir, lê li vir li gorî Lûqa li ser erdekî dûz hîn dikir. Her wiha di gotinên wî de ferqeke di navbera her du mizgîniyan de heye û diyar e ku di navbera kesên Încîlî de nekokî hene û ev tişt e ku ne aqil e û dihêle ku em bifikirin ku ew tenê pirtûkeke ku ji hêla mirovan ve hatî nivîsandin. Lê van mirovan fêm nedikirin ku Îsa di xizmeta xwe ya 17 mehan de li Celîlê gotinên ku li çiyê Çiyayê Bextiyariyê gotin dubare dike û li Çiyayê Bextiwaran ew rûniştibû dema bi komek biçûk ya cihûyan re dipeyivî. Lê li vir di mizgîniya Lûqa de hejmar pir e û cih cuda ye. Lê cewhera hînkirina Îsa yek e. Sedema cudahiya cewherê mirovan e. Di nav wan de cuhiyên ji Orşelîmê, Cuhistanê û Celîlê û miletên ji Sûr û Seydayê, ji ber vê yekê Îsa peyama xwe li gorî komê çê dikir û komek hînkirinên taybatî hilbijart. Em îro çawa vê yekê li ser xwe bi cih dikin? Hûn dikarin di gelek rewşên cuda de peyamek pêşkêş bikin û wê biguherînin li gorî guhdar û temaşevanan. Ev me rê dide pirsekê ku em lê bihizirin û bersîvê bidin. Dema ku em heman rastiyê pêşkêş girseyên cuda dikin, em îro çawa vê celebê afirîneriyê bi kar tînin? Bi vê awayê hêsan em dikarin cihrengiya di mizgîniyê de rave bikin. Û Xwedê çawa hilbijart ku rêberiya nivîskaran bike ku li ser rewşên cihê bi peyvên cihreng binivîsin ku dibe ku nekok xuya bikin ji ber ku em çerçofeyek tevahî fam nakin. Em nizanin ku Xwedê destûr daye ku ew vê prensîbê bi cih bînin. Afiraneriya Xwedayî û mirovî divê em fêm bikin ku Ruhê Pêroz çavdariya nivîsandina Kîtaba Pêroz kiriye û di heman demê de azadiya afirandinê daye nivîskarên wê. Pirsa pratîkî ev e ku gelo em dikarin Peyxama Xwedê wekî di Mizgîniya Pêroz de ji wan re bigirin, her çendî em rasterast bi Ruhê Pêroz mîna wan naaxifin û em nikarin di awayê ku em pêşkêş dikin de afirîner bin, em ji Xwedê re spas dikin Ji bo azadiya ku ew dide me li ser bingeha peyamek ku em nikarin her gav jê bawer bin.